Gelek guhdarên ezîz û berketî hemî bi demê hev xweş û şadî bit. Me gelek pê xweş e carek dî em hatin huzûra ewên ciwan. Em ê vê bantê pêşkêş bikîn ser xatiriya hemî hecêkirin û muhabetên avalên hêja ji dengê hunermendê delal Hesê me yê Zêdigî û ji dengê hunermend Mihemed Silopî û destxweşê Urgunê Mehmûd Silopî sala 2016 de me ev wan pêşkêş kirine hêvîdar in wext xweş gel me bûnîn li gel cantirên silava gelek spas. Heylo dilo heylo dilo leylo dilo Bêje min ku bejna te sêra ve lê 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 wexta bişkê lê lê. Ew ez ê biçim Cizîra bo ta kim bergê zê rûzî bînim. Wele ezîza canê min ê lê lê bavê piştê lê lê. Wela Xwedê xirabekî mala fesad û şeytan û awanê di gundê me de. Belê neylan ez ê serê xwe danim ser bayê lingî lê lê reta niştê.